121 an Siûda Navnetewî yanî Îstiklal Marşî hate qebûlkirin. Nivîskarê wê her wiha Mehmet Akîf Ersoy bû ku di wê wan rojên zehmet û zordariyê de her wiha vê Siûdê nivîsande û diyariya gelên Tirkiyeyê hemiya kir. Îro jî mijara me ew ê Siûda Navnetewî be yanî Îstiklal Marşî be li gel min jî mêvanê min Remezan Turgut e. Mamoste tu bi xêr hatî, ser çava re hatî. Di nav xêrê de min sax min spas dikim Maryava. Te ez bawer im te îro piçek serma jî te girtiye ne? Belê rast e. Piçekî serma me îdare bikin. Derbasî be îşallah. Sax be spas dikim. Hêjayê min te wek bêjin Siûda netewî yanî Îstiklal Marşî te wergerande Kurdî jî. Belê. Em ê werin ser vê yekê jî yanî ev ji ku derket ev çawa mesela te biryareke wisa da te xebatekî wisa kir. Em ê werin ser vê yekê jî îro Di di nav lê YGS jî îro he her wiha heye ku îro nêzîkê du milyon xwendevan jî dikevin azmûnê, tên dikevin sinavê. Me behsa vê yekê jî bikin. Lê îro 12 wek bêjin Adarê ye sala 1921 an de hate qebûlkirin. Di derbarê vê de wêngê rewş çawa bû, ev çawa hate qebûlkirin? Mehmet Akîf Ersoy çawa hewl da ku vê marşê binivîsîne? Belê. Jiyana nivîskara an helbestvana bi jiyana we ve girêdayî ye. Yanî çi hatibe serê wan yekê çi bûyera jiyan bin wê yekê di nivîsê xwe de di helbestê xwe de diyar dikin. Dibê em vê yekê ji bîr nekin sala 1921 yanî împaratoriyeke têkçûyî heye, parçebûyî heye. Şerekî yanî dinya ji şerekî nav cîhanî derketiye. Li hember vê nekê gelek dixwaze ew axa ku destî de maye biparêzê. Yanî welatê xwe ku destî de maye muhefaza bike biparêzê. Di şertekî di van şert û mercê bi vî awayî de divê nevê ji bo ku moralê însana zêde bibe. Ew însanê ku karibe li ber xwe bike, li ber xwe bide, têkoşînekê bikar bêne divê çi ku bide coşê hebe. Ji ber vê nekê jî çi heye tiştê herî girîng û xweş ew edebiyat e. Ew tiştê ku hêstê însana şiyar ke wana ke bide coşê. Mehmet Akîf di rewşeke wilo ku talankarî û perîşanî û nebûnî tunebûnî de ji bo ku ew gel têk neçe, ew maneviyata wî neke winda nebe, ew hişmendiya wî, azadîxwaziya wî gelî ji destî neçe, tiştekî yanî bi vî awayî nivîsandiye ku em jê re dibêjin îşte strana azadiyê bi awayê ku te me vegerand em dibêjin me azadiya strana azadiyê. Nivîsandiye û pêşkeşî gel kiriye. Di vir de me dibê em vê ji bîr nekin, tena dibê gel yanî ne tenê mantiqa netewperestî nivîsandiye, mantiqeke gerdûnî nivîsandiye. Çunku têgeha milet di bingeha xwe yekemîn de maniya şaristanî, maniya medenî, maniya berfirehî ye. Ne tenê netewperestek yan netewek bi xwe ye. Yanî tena bêjin milet bi wateya xwe ya rasteqîn weke miletê îslamî em bifikirin. Yani tê de her gelê îslamî tê de heye. Çi tirk bê, çi kurd bê, çi ereb bê, çi faris bê, çi qewm ne digot navê wan neke nizanim an dûrî me bin, ew tevahî dikeve nav ew têgeha milet e. Yani mana mas e û di wê demê de yani em bêjin sala bîstî û 19 wir de yani ev wek bêjin marşek hebû wê hingê yan jî Osmanî ti marşekî heya wê hingê bi kar tanî? Yani Heya wê tiştek nîn bûye. Dariye be ser yani nîn ama yani ya min tune ye. Muhakkak yani ew marşê got dibêjin ew ê cengiyane ya. Ew got işte marşê Osmanî muhakkak hene ama yani ya gotibê ji bo pêşketina milet bi taybet nebû ez wê zanim yani. Belê. Bi taybetî nebû yani. Ev çima ji bo mesela ji bo netewek çima Siûdek girîng e. Yanî tiştekî wisa divê lazim be ji ber ku em dibînin hemû netew, hemû dewlet jî siûda wan heye. Di wê demê de ev kêmasiyeka çawa hebû ku Mehmet Akîf Hanî ber bi çav gote yanî kêmasiyeka me heye divê marşeka wek gerdûnî, wek ne neteweperestî yanî wek bijin gelemperî were nivîsandin. Yanî wisa kêmasiyek dîte yan jî ew bi xwe ruhê xwe û yên ku nê netewî xwaste ku vê ewkê binivîsîne. Ya ma tiştê dibêje tev tê de hene armanca ev sirûdê netewî ji xwe nîşaneya serxwebûnê ne. Yani ew tena serê xwe ger merşeke tê netewî hebê tê wateya ku tu serbixwe yî. Ev ji hêla dewletê dî ve tê qebûlkirin tê pejirandin û li her deverê platformê ku navnetewî de têne lidarxistin de ev merşa te bi awayekî fermî tê yanî bi awayekî muzîkalî tê lidarxistin yanî. Ev mantiqa sembolîzmê yanî sembola azadî azadîbûna te ye. Lê belê her wekî dî jî muheqeq kî ew wek ku ew êş û belengazî û ew feqîrî û ew hêviyê gel şikestibûn. Yanî. împaratoriyeke mezin bifikire îro nêzîkê 52 dewlet jê derketine. Yanî parçe parçe bûye her dewletek her netew xwe jê qut dike. Êgo mane jî hêviya şikestine hêviyê xwe bi Amerîka ve girêdin an bi Brîtanya ve girêdin ya bi dewletên Ewropayê bi hêz ve girêdin yani bêxilasiya me bi wa ve ye yani rizgariya me yê bi wanakê ancak karibe çêbibe. Di rewşeke wilo de yekî weke Mehmet Akîf derdikeve însana dibêje yani xwe ew azadbûna têne bîranakê jiyaneke azad rewşa azad çi dide însan yani şeref û namûs û rûmeta însan derdixe pêş bi wê awayî însan Muheqeq tena jiyana Mehmet Akîf jî dixwîne an têdigihîje, dibîne ku Mehmet Akîf dema di xutbeya de, civîna de, di verê golê gerayê çûye, ew hêza manevî ya mirova coşeke mezin daye de bilind kiriye, ji tê ku însan qefle qefle, kom kom tevî şerê rizgariyê bin. Ji ber ku însan dikare ber xwe diçin. Di şera de tiştekî muhîm heye, eger maneviyeta te yan rihê te manevî nedagirtî bê, ji ber ku têkoşînê bike armanc ke te namînî. Îşte Mehmet Akîf ew kêmayî dîtiye ji bo ku yanî ew însan karibin bi xwe re karibin xebatekê bikin, karibin tişkî pêşerojê de bifikirin, hêvîke mezintir bikin, ev nake nivîsandiye difikirim. Mehmet Akîf bi rastî jî divê meriv pêşiya ku vê wek bêjin siûdê nivîsandiye, divê meriv Mehmet Akîf jî baş bizanbe. Divê em ê ser wê jî biaxivin, piştre jî em ê ser wek bêjin ku siûda ya azadiyê. Strana Azadiyê ku te bilêv kiriye te wek bijî wergerandiye em ê werin ser vê yekê jî lê bi destûra te em ê Mehmet Akîf kî ye yekî çawa ye em hevdu re nas Siûda netewî wêr wan sala sala 1921 an vir ve divê em bizanbin divê em jiyana Mehmet Akîf jî bizanbin wisa hêjayê min Mehmet Akîf her wa yekî welatperwer bû. Bû li ser Tirkiyeyê jî her wiha gelek xebata jî kiribû. Tiştê ku mesela di der di derbarê Mehmet Akîf de em dikarin çi bêjin? Belê Mehmet Akîf ger em jiyanê me sê taybetmendiyê wî hêja derdikevine pêşiyayê pêşiyayekî. Yek jî ew li dijî netewperestiyê ye, ew yekîtiya Îslamê diparêzê. Belê. Yek jê jî Ê dewrayî ew bi xwe jî yanî ji bo ku endamê Darulhikmet Îslamiyê bûn yanî alimê Îslamê ê dema xwe bûn û tenê ne alimê Îslamî bûn. Taybetmendî wan jî hebû teknîk û pêşketin û zanista Ewropayî jî zanîbûn. Yanî jê haydar bûn. Zanebûn bê watê dibêjim zanîbûn ku Ewropa di hêla zanistê ve pêş de çûne û zanîbûn ji bo ew yekîtiya alema Îslamê ku bigihê hevdu bibine yek ew teknîk jî pêdivî pê hebû. Yanî zanîbûn bê nekê. Yani ev wek min got yani li dijî netewperestiyê bû, yekîtiya Îslamê diparêst û zanîbûn ku li Ewropa zanistek heye ew pêşketî ne û em ji wa paş mane. Yani tevî yek kerê vênekê yani enda sebebê vênekê bêje ji bo bo vênekê em paş mane. Lê belê Akîf tena di jiyana xwe de çî dibe yani digerê gelekî digerê hevalî wî hene derdorayê nekê û di bin tesîra elma de dimênê. Mesela herî zêdeyê ku di bin tesîra dimênê yek jê Muhammed Abdu û Cemaletîn Afganî ye. Ev nekê jî teorîsyanê yek yani di dema modern de bêjin, di dema nûjen de teorîsyanê yekîtiya alema Îslamê ne. Belê. Yani xwe yani ne tenê Mehmet Akîf li Tirkiyeyê ku her bi taybetî ji Kurd wî nas dikin, Bediüzzaman Seîd Nûrsî jî ji her duka örnekê yani weke mînakê distênî behsa wan nekê dike yani wê hêza wa yekîtiya Îslamê. Mesela di bin vê siya yekîtiya Îslamê de dibê çi bibê? Dibê her dewletê Îslamî yani Berî ku qewmiyeta xwe derxîne pêş, mesela bi xwe Mehmet Akîf qewmiyeta xwe Arnavûd e. Ema ji ber ku Yekîtiya Îslamê diparêst, ev marşiqtana nivîsandiye, dema yekî Ereb dixwînê tê bîqî ji bo Ereba tenê nivîsandiye, ema ji bo teva nivîsandiye. Tenê Kurd dixwînê tê bîqî ji bo Kurd nivîsandiye. Çimku ev hêsteyê ku nivîsandine bi awayekî gerdûnî nivîsandine, bi awayekî xweş nivîsandine. Mehmet Akîf erê helbestvan e, ema tenê ne helbestvan e. Wek ku em zanin bi xwe baytar e jî yanî baytarî jî xwendiye. Wekî dî hafizê Quranê ye. Wekî dî seyahatna yanî wek bên gernamevan e. Di deverê wile geran nivîsandiye mesela çûye Berlînê di helbesteke xwe de xatiratê Berlînê bi wê helbestê nivîsiye. Çûye Erebîstanê nivîsandiye, çûye Misirê nivîsandiye. Yanî deverê ku lê geran wekê jî nivîsandiye. Her deverê ku çûye mesela ketiye siyasetê de wek ku em zanin donemek ya dewrekê bûye yanî parlamenterê vîlayeta Burdurê jî. Yanî yekî piraliyê ji bo ku alim bû, zane bû û rewşa însana zanîbû, zanîbû însan di çi tengasiyê de ne. Belkî şertê ew mercê jiyana rojanê însan ewlo dixwestin. Yanî hin ewlo pêşketî hebin ku ku piralî bin, daqine keribin, civakê pêş de bin. Yanî wekî wînakê mesela ew alimê me dî jî em bi taybetî ku em nas dikin yanî kurd zêde wî nas dikin bêjin. Bedîuzeman jî yek wilo bû. Yanî wî jî ji teknolojî, ji zanista Ewropî zanîbûn. Ama hem Mehmet Akîf hem ê weke me Bedîuzeman jî di vê zanistê, di vê hişmendiyê de bûn, li dijî sefaheta Ewropa bûn. Yanî ew zanista wan a ke qebûl dikirin, zanîbûn ku pêşketî ne, em paş mane. Ama bi wê zanista wan re jî ew jehra wan sefaheta jî nedixwestin. Yanî zanîbûn ku ew jî weke givekî bi jehra li hemberî wan ke derketin. Ger deverxtana nivîsê Mehmet Akîf Atxûnê bêqe dijî Ewropayê bi tevayî, ne bi tevayî dijî Ewropayê, li dijî nebaşî Ewropaya. Ama wek ku me got tişkî teknîkî, tişkî zanîstî hebê, muheqeq wênekê dixwest, dixwest ku were nav alimê Îslamê de jî belav bê. Çimkî di nav alimê Îslamê tiştekî jî hal jî heye. Ew dibê zanist malê tev însana ye. Erê belkî ez derdixim îcad dikim, derdixim meydanê wî tiştî nûjen dibînim ama ew ne wetê ku malê min e. Çimkî zanist hevparê mirovahiyê ye. Alimê Îslamê di vê zanî de bûn ji bo li tena tiştekî zanistî ji Ewropa xwestiban bigirin ji wan re ne tişkî şerm bû. Tenê dixwestin kî ew ahlaqê ne baş Ewropa nekeve nav me de. Mixabin îro em dibînin yanî kêm zêde ew tiştê ku wa alimê Îslamê ê weke Mehmet Akîf Ankê xwe jê diparastin yanî kêm zêde ketiye nav miletê me de ew jî xemgîniyeke ne baş e. Belê. Yanî ev Mehmet Akîf hem mesela neteweperest bû hem ji welatê xwe hez dikir. Wek cenabê te jî got Tiştên rexne jî li Ewropayê dikir, tiştên nebaş li Ewropayê dikir. Mehmet Akîf bi rastî jî yekî gelekî berfireh yanî dibê li heyatê jî gelekî berfireh lê dinêre ku di sûda netewî de Îstîklal Marşî de jî diyar dibe. Vê yekê jî em bêjin deh qita ye ku cenabê te jî ev bi kurdî wergera wê kurdî dike û wek bêjin Marşa Azadî, Strana Azadî. Belê. Strana Azadî jî tu çêkirî. Ev ji ku derket? Oca me heke ew ka te hebe em bikar bi bixwînin em wê jî bixwînin. Ev ji ku derket te te got ez ê wer bigerînim. Ev çawa derket ji vê hewkê? Destpêka vergerê bi destana Çanakkale dest pê kir. Di wir de belkî were bîra we deverek bahsa Selahattin Eyyûbî dike. Belê. Di wir de di bernameyeke ya fermî de lazimiyek çêbû ku ji ber ku Selahattin Kurd e Yek wê vegerîne kurdî em di roja bîranîna Çanakkale de em wênekê bi kurdî bixwînin ji bo xatirê Selahattin. Belê. Wnakê teklîf hate ji min re ku vegerîne min vegerand dema ku min ew bêşa Selahattin tê de ew paragraf bêjim min vegerand yanî bi xwe kêfa min gelekî jê re hat. Çunku bi taybetî însanê îro bi tirk jî ji Osmanlî zêde fêm nakin çunku em zanin ku Dakî bi Osmanî nivîsandiye bi zimanê Osmanlî nivîsandiye. Ez zanim Osmanî ji bo ku zanim min rehet vegerand. Dema min vegerand Kurdî, Kurdiyanekê ji Tirkiyanekê çêtir hate fêmkirin. Piştî ku ew çêbû qitena min zeng xweş e û hevala jî yan ê derdorê jî kêfa hate ji wê vegerê re min got çima tevahî navegerî. Min dest pê kir min ew destana Çanakkale tevahî vegerande Kurdî. Dûvre me bele kir. Pey nakêre ev yanî pêdivî bi vê çêbû. Mezege vê li ti dever nehatiye vegerandin yanî her du qitayê pêşî jî nehatine vegerandin bi taybetî jî bi kurdî ti tişt nebû. Pêşî me her du qita vegerandin dû re pêdivî pê lazim bû bi tev vegerandin. Dû re me li ser tora medyayê civakî me bela kir kêfa însanan hat hin jê jî rexneyê xwe ne baş kirin di wir de tişkî dî derkete meydanê îşte ey raqîb çima tu navegerînê ew jî marşa îşte ya kurdî ye. Di wê navberê de ew rexneyê ne baş hatin êdî me dest avête ey raqîb vê car me ey raqîb vegerande tirkî. Çima me vegerand? Di wir de me ev fêm kir ki varger pireke di navbera netewa de. Ya di nav ji bo ku milet însan hevdu fêm bikin bi rastî varger lazim e, muhîm e jî. Çunku gelek însanê tirk bi xwe vê strana azadî fêm nake, strana vegerandê kurdî ê kurd dixwîne çiqar rehet fêm dike. Çunku bi zimanê wê zelal e. Yanî ê tirk ji bo ku osmanî nizanê fêm nake. Ne ne kêma yek e. Ziman hatiye guhertin yanî ew tena cumhuriyet ava bû heta îro zimanekî cuda hatiye avakirin. Ji bo li fêm nekin em tena vegerên kurdî ê kurd rehet fêm dike. Wek bi weke pirekê navberaneke din ha îro yekî tirk tena yanî li ser medyayê civakê em bêjin an li ser înternetê tena lêkolîn dike herî pêşî Iraqî vegera min derdikeve. Ji xwe ya bêjin strana zêde ji bo ku hemberî tiştekî dîne ev tenê derdikeve. Kariya bê ber hevdu yanî hanî Gelo di Iraqî de Kurd çi dixwazin, di strana zêde Tirk çi dixwazin ya da em bêjin ew mantiqa îslamî çi dixwazê? Derdikeve yanî bi wê armancê me nivîsa îro ew min got yanî li gelek devera hatiye belakirin kêfa însana tê, însan kêfxweş bûne jê yanî çunku dixwestin fêm kirin. Heta gelek jê jî gelek min rexna yanî di nav Kurda de ez dibêjim ji ber ku mijara me em bi Kurdî xeber didin. Li hember di strana azadiyê bi çavekî neyîlînê dimezin weke marşeke netewperest yanî tenê malê tirk û tirkîtiyê yanî ji bo li yanî gelek ciwanê kurda li piçikê weke bi awayekî nebaş tên mêzandin. Yanî heta wextana li dibistanan dixwendin jî bi zorê dixwendin an nedixwendin. Yanî çimkî fêm nedikirin ji we re maneya nekin zanîbûn ji we re tişkî wilo îşte gelê kurd binpê dike îşte tenê tirkîtiyê bilind dike her kesî nebaş dike tenê tirka baş dike. Ê piştî wextana niha me vegeran em dibînin gevî tişkî wê nîne. Yanî tevahî azadiya mirovahiyê ye, xweşiya edaleta yanî însaniyeta mîzîk ev tiştê wê tê de hene. Hingî fêm kirin ki bi rastî jî hîskirineke baş çêbû. Berî ne çimkî însan tiştê wisa dijminê neke ye. Ema got fêm dike baş be ya ne baş fêm dike di goranekê tevgereke xwe nîşan dide. Belê. Niha ev rexne ji nên hêjayê min rexne ji nê pêşketina me jî çênabe. Ji ber ku ca hem rexne yanî em bijin reş û spî jî nê ba hevdu ji xwe ev ew ka dinyayê ye. Wek bêjin şîfra dinyayê ye. Yanî em başî û nebaşî, xweşî û nexweşî ev êna pêşketina me ye yanî ca rexne jî ser çawa ser serer hatine ku te jî wergerandiye destê te sax be. Ez hez dikim te wê wek bêjin strana azadiyê te ji me re bixwînî. Belê. Biborîn. Strana azadiyê. Netirse, ji asoyan nakeve ala sor. Heta ku hebe li welatê min maleke ava. Ev stêrka gelê min e yê biberiqê, ev a min e, tenê a gelê min e. Ey heyva nazik, gorî te bim, venegerînin rûyê xwe ji me. Carekê bikene ji gelê min agît re, ev çi tundî ye, ev çi tirs e. An te helal nabe ev xwîna me, azadî mafê gelê min ê xwedaperest e. Ez ji roja roj ve azad jiyame, ez ê azad bijîm. Kîjan dîn dikare min bend bike, şaş dibim ji mêjiyê wî, wek lehiyekê har im, benda diteqînim, diçim, li çiyan diqim, teng tên ji min re derya, ez difûrim. Ger rojava asoyên xwe bi dîwarê pol pêça bê, sînorên min hene wek dilê min tiji bi bawerî, ber ewt-ewtê bikin, netirse. Kî dikare baweriyekê bi vî rengî bixenqînê? Bi diranekî maye ew cinawirê ku jê re şaristanî tê gotin. Heval. Dijmina nexe nav nîştîmanê min, bedena xwe bixe sîper, ber birawestê ev êrîşa bêrûmet. Ê werin ew rojên ku Xwedê diyar kirina, kî dizanê siba an sisibe zûtir. Devera ku te pêlê kirine bêje axe bizanibe, bi bîr bêne bi hezaran bê kefinê di bin axê de. Tu zarokên şehîdan ê, neêşîne bav û kalên xwe. Heyf e! Nede vî welatê mîna bihişt ku bidin de cîhanê. Kî ji bona nîştîmanê mîna bihiştê nabe feda. Ger tu bigivê şaxê şehîd bijiqin şehîd. Ger ku can û evîn û hemû hebûna min bistêne Xweda, li cîhanê tenê min ji nîştîmanê min neke cuda. Daxwaza canê min tenê ev e ey Xweda, bi destê biyaniyan nekeve sînga mizgefta min. Ew bangdan ku şahidê bingeha ol e, heta heta li ser welatê min bang bide. Wê demê yê bi şadî secde bike ku hebe kevirên min ji her birînê biherike hêstirên bi xwîn, ey Xweda. Yê ji erdê pijiqê cesedê min wek zindiyekê, ew dem yê serê min bilind bibe, bigihêje asîmana. Li ber ba biheje mîna asoyan tu ey heyva bi şan. Êdî helal e ji te re, xwîna me a ji bo te herikiye. Tu cara nîne ji te re, nîne ji neteweyê min re hilweşandin. Azadî mafê ala min a ku azad jiyaye. Azadî mafê gelê min ê xwedaperest e. Dest xweş ya. Bi rastî jî wataya wê hin xweştir bûye. Ez ji te re bêjim dest xweşiya te dikem. Cara yekemîn e ku te wergera ya ku Îstîklal Marşê te kiriye bi kurdî. Heya niha jî te ew nebûye. Hêjayê me Remezan Turgut Xwedê jê razî be hem mamoste ye hem nivîskar e hem sînemager e. Gelek xebatên wî jî di derbarê kurdiyê de jî hene. Destê te sax be mala te ava ku wergereke gelek baş bi rastî jî ev careke min ez jî godarî dikim. Yani bi dengê te ez godarî min xwandibû di sê caran min xwandibû ku hin watedartir dibe ku heya niha jî wek cenabê te jî got bi aweya neteweperestiyê, bi aweya dij wek bêjin li gor Tirka hatiye nivîsandin bi wê rengê lê dirinitin lê ku niha bi Ê ku kesê ku meraq dikin ji xwe di înternetê de jî heye ku em ê ez jî belav berbelav bikim ku hemî wek bêjin îslama alemî bi azadiye ku welatekî ku gelekî ku dixwaze ku azad bibe ji bo wî hatiye nivîsandine vê vê marşê jî em dikarin wisa jî bêjin. Mala te awa destê te sax be. Ev Mehmet Akîf di nav axaftinê de me axivî cenabê te got got divê. Meriv marşê bizanbe, divê meriv pêşî Mehmet Akîf bizanbe. Belê. Çima te vê gotinê got? Ez di vê barê de me nivîs an helbest nivîsî bêjim yanî bi wata nivîs bi jiyana nivîskar ve girêdaye. Yanî belkî carna tiştine fantastîk yek binivîsî ew nake jî xewn û xeyalê însan in. Ema tiştê ku rojane û jiyane û tiştê ku civakî bin divê nevê însan dibê di rihê xwe de hîs kiriye heta karibê binivîsînê. Yanî xutaneyek vê nake dixwîne yanî wem got ew hêvîşikestina gelekî dixwaze wê hêviyanekê xurt bike, jîndar bike, zîndî bike wanekê. Yanî bi wê watê Min xwest bibêjim a na min soxtena Mehmet Akîf neke nivîsandiye ji bo vê neke xelatek dane yanî pereyek dane lê belê Mehmet Akîf neke qebûl nekiriye. Yek yarê vê neke yanî pirs bike çima? Eger Mehmet Akîf ji bo pera neke nivîsandibana ev hêstê halo dijwar de min dikete meydanê. Dawiyê de wa pera dinê wî neke dîsa jî ji bo ku qebûl neke we neke dê Hîlal Amedê weke bi gotina îro dê Qizilayê weke alîkariyê dê yanî dûr de yek fêm dike armanca Mehmet Akîf Tevahî yanî tevahî ew hêst û ew armanca azadîxwazîbûna gel derxe meydanê ne ji bo pere yanî ew derdikeve meydanê. Belê mala te ava gelek spas hêjayê min. Di nav vê bûyerê de 12 Adarê ku îro hem roja wek bêjin Siûda Netewî qebûl kirina wê ye û îro jî di vê serdemê de jî îro jî ji bo nêzîkê du milyon xwendevanan jî Gelekî girîng e ku îro azmûna YGS'ê jî heye. Divê em behsa vê yekê jî bikin ji ber ku niha dê û bav jî li ber mekteban e, li malê ne, li benda zarokê xwe ne ku ew ê di saetê xwe çawa derbas bikin, azmûna wan çawa derbas bibe. Ew ji ber ku qonaxa yekemîn e. Bi taybetî ez hez dikim ji bo ku niha ew dayik û bavên ku niha li me temaşe dikin, ew zarokên xwe şandine ya jî neviyê xwe şandine mekteba ku diketina azmûnê. Bi taybetî yanî Divê ew çawa tev bigerin ji xwenda wek bijin ji kurê xwe re. Em bêjin ew ka wî ne baş çû. Azmûna wî ne baş bû. Divê çawa tev bigerin yanî. Belê. Yanî di jiyanê de pêvajoyên hene yanî astin hene dibe yek derbas kê. Bi taybetî jî deverine jê wek dewletê Tirkiyê de ji ber ku alternatîf kedî nîne yanî ji ber ku tu bibê bigihê armanceke bilind Memûriyeteke baş ev pêvajoyek e. Yanî alternatîf nîne. Ji ber ku alternatîf nîne her kes mecbûrê vê sîstemê ye, vê azmûnê ye em bêjin. Lê belê yanî ev bi tevna serê xwe ne her tişt e. Dibê yek di vê zanistê bê, di vê rewşenbîriyê de bê. Ji ber ku ne her tişt e. Ne sona dinyayê ye. Na ne sona dinyayê, ne dawiya dinyayê ye. Di mêzeyeke vê gelek însan e. Eger mantiqa însan e tenê kar be yanî ez bime xwedîkarek perekî qizinc kirim di mizên gelek însanên ne xwendevan ji ê xwendevan çêtir pere qizinc dikin. Yanî mînake gelek hene îro bi taybetî ev şîrketên mezin yanî ê ku ma dizanin 190 xwediyê wan e ki yanî zanîngeh nexwendine unîversîte nexwendine. Hîn ji wan e ki yanî dibistana seretayî xwendine an nexwendine. Ema xwedî holdîng in. Ê li cem wan dixebitin hemû muhendiz û ê ku yanî zanîngeh qedandine cem wan dixebitin. Yanî ev rewşek wilo ye eger tenê Mantiqa însanê ku biyolojiyê bime xwedî karekî baş, perekî rehet qizinc bime tenê bê pere qizinckirin rêyê wê dî jî hene. Ama xwendin yanî ez weke şexsî fikrê xwe kesatiya xwe bêjim xwendin tenê ne ji bo ku tu karekî bi dest bixî. Muheqeq tu dixwînê dawiyanekê de karek heye ama ew hêstê însana, pêşketina însanetiyê, fikirandina mezin bêjin yanî ya gerdûnî Hêstê însanê dî hîskirin yanî avnayakê hemû bi te re çêdibin. Çiqas tu dixwînî tu mezin vî çiqas tu nizanî. Yanî tenê çê zanîngehê tenê ne armanca ku ji te zê bime doktorek, mamosteyek an hemşîreyek an tişkî wê muhendizek ne ew tenê bê. Erê ji xwe hî tê bê avnayakê çimkî tu ji bo wê dixwînî yanî armanc ew e ema tenê tu bûyî doktor dibê tu bê doktorekî qenc. Tu bûyî mamosteyek dibê mamosteyekî qenc. Tu bûyî em bêjin muhendizek muhendizekî qenc. Tu zanî yekî ku ji Ji kampê Nazî xilas bûbû ji bo wekî nivîsek nivîsandiye mamoste ew bi xwe jî dibê min dîtin doktor hebûn bê çawa wa Yahûdiya ya wa Cûha çawa bi îşkenceyê cuda cuda wa kujin ji wa re îlaç çêdikirin. Yani doktora aman armanca wî ne ji bo însanetê ye. Çawa wa nebaş bike. Me yani bêjin însanê zanistî dîtin ê bilî ma Tirkî dibêjin bi dîtin yê çawa Sîleha em çek neçekin kî em hê bitir însana bikujin di carekê de. Belê. Ew jî muhendis e ama demek ki armanca me ne ew muhendisê wilo ne. Yani ê ku bêjin ew leşker ê ku bine leşker ê ku di şera de çekên kîmyewî bikaranîne weke mînak Helepçe zatên di meha Helepçe de bîranîna Helepçe de ne dijî. Yani. Ew jî muhendis bû. Ama êgo ji bo însaniyetê tiştên nû dîtine misin bi îro DNA dibînin şîfre DNAyê çareser dikin ji bo nexweşiyê ew neke jî muhendis in ew neke jî doktor in. Ê ji me re lazim ew yanî dibê ew dê û bav di wê armancê de bin di wê baweriyê de bin kî carna neqezinckirin jî belkî ji bo xêranekê bê. Çimkî ayeteke Quranê heye tiştê ku ji bo we ne baş bin heye ku baş bin tiştê ku ji bo we baş xuya dikin heye ne baş xuya dikin. Ev ayeteke kî Xwedê Teala diyar kiriye. Ew dê û bav tena zarokaya qezinc nekin an kêm derxistin sebir bikin çimkî sal hene Cana jê salek ne sala dî çêtir cihekî re tê, bêşeke baştir tê. Nerîna însana li dinyayê, nerîna însanên ku li dinyayê mezin tê guhartin. Îsa belkî ez doktorê dixwazim, ez çûbam yanî ji min zerar xisar bana. Ema salê dî mezin gevî tu diçê dermanxane, dermanfiroşiyê tu dixwînî, ji te re kartir çêdibî. Yanî dibê ew dê û bav di wê baweriyê de bin, zaroka ber bi hêviya qut nekin, hêviya neşkênin, qizinc kirin ser çava, qizinc nekin dîsa bi awayekî ser çava zarokê xwe qebûl bikin ji bo saleke dî çênebû karekî dî. Çimkî dinya bi wê ezmûnê bi dawî nabe û ev ji bo ku alternatîfeke nîne mecbûriyeteke yanî. Em xwe jî em Mihemed vê rêyê de derbas bûne û hêvîdar im ê ku kevine YGS'ê de bi tevahî ji her kesî re bi taybetî ê ku gelekî xebitîne ê ku heq kirine serkeftinê dixwazim. Û ew serkeftinanekê bi awayekî ku karekî qenc û baş ji bo xwe, ji bo malbata xwe, ji bo gelê xwe û ji bo cîhanê bi kar bînin. Belê. Hêviya me jî ew e, dê hêjayê min niha em jî ketin azmûna. Yanî di dema me de qonaxê duyemîn tune bû lê niha mesela ji bo xwendevana qonaxa duyemîn jî heye meha wek bêjin meha şeşa de ew ê dikevin di qonaxa. Hin wisa wek bêjin stresa azmûnê heye. Ji bo ku stresa azmûnê ew kêm bibe wek bêjin tiştê wisa piçûk hene ji bo ku stresa ji ber ku ew niha ew ê xwendevan di azmûnê de ne ew ê derkevin qonaxa duyemîn jî heye. Wek ji bo piçek stresa wan bavêje ji ber ku hinek teknîk hene mesela ji me re digotin ku bi taybetî mesela hevalê me nivişta çêdikirin. Mesela me ava me ava serê dixwandin me tê tesîreka wan nedît. Lê wisa bawerîkî ji meriva re tîne yanî wek ji bo stresê me re avêtina wê tiştek heye acaba? Yani wek mamosteyekî tê. Belê. Yanî ev tiştê alo di nav gel de bela bûne her çiqas yanî bi awayekî zanistî akademîk tirasiya nebe jî ji ber ku di nav gel de hatiye pêjirandin Baweriyekî wek zêde neçê ber bi kar bêne. Çimkî ew jî wek baweriyekê wek te got yanî baweriyekê dê însan e. Lê belê hêviya xwe tevahî bi we vekirêne dê. Yanî ez ê aveke serê xwendî ez ê vexwim ez ê ezmûnê ez ê qizmê ez ê me doktor yanî tiştekî wek xeyalî çênabe yanî. Yanî li gor qanûnên ku Xwedê dane dinya jî çênabe yanî. Yanî ew çi ye? Aha belkî ji bo ku baweriya dê û bavê hate ya însanê kevin çêtir bi tiştê re bawerî dikirin. Dîsa ber nivîştike xwe çêke, av ke, got ser hatiya xwe xwendin vexwe, herê ziyaretekê dua bike. Ema tebî di wê de ew ya rastî ê dîn îlahiya çi çêtir zanin de hanî ew daxwaza xwe ne ji tirbê ya de ne ji wê ziyaretê dibê ji Xwedê bikin wê nekê ji bîr nekin. Ji bo yanî weke şexsî ez fikrê xwe bêjim ger xweş e yanî mesela Berî ezmûna ê ji xwe derkeve çola here ku dinya xweş be, baranek were ya wilo dinyayek wilo xweş be ku karibe derkeve ji xwe re herê seyran bike, bigere bi hevalê xwe re tiştine wilo hevparçekê weke sporê em bêjin yanî bêşê sporê di kujanê de zane bê wênekê bi kar bênê. Wênekê di dema ku dixebitê de jî dibê bi kar bêne yanî bi tevahî xwe ji ciyana civakî xwe dûr nexin. Çimkî wênekê jî dû re dibe problemek dibe astengek ji wanekê re. Ev yê hêzeke ku karibin Tişkî baş qizijtir bikin yê dîwanekê. Belê. Mamosteyê min mala te ava. Gelek sipas. Xwedê ji te razî be ku te hem sûda wek wî ji netewî, strana azadiyê te nivîsa kurdî werger kir kurdî, hem jî di derheqê YGS'ê de me axivî. Mala te ava. Ser çavê ser serê min hatî. Spas dikim. Belê temaşevanê jî mesajê we jî kurtasî hema kurtasî Botan Batman gotiye ji Batman rengîn silava we dikim ez Botan we qala marşa kurdî kir ji kerema xwendikare hinekî jî bixwînin me hinekî xwend kekê Botan mala te ava. Li ser riya WhatsAppê jî mesaj hatiye ku tê ji we gelek hez dikim û temaşe dikim Xwedê jê razî be. Mesaj wek bêjin resmek jê heye. Gotiye ez ji Bulanixê mesaj dişînim diya min zaf ji te hez dike dibe bira tu ji min re silav bişînî na na Sînem e gotiye dayika Sînem ez tê me destê te Xwedê te serê zarokê te jî kêm neke Xwedê dayikê me jî serê me kêm neke Xwedê Zarokên me jî ku ew nîzîkê du milyon zarok jî dikevin azmûnê jî ji bo wan jî TRT Kurdî nîzîkê 15 beş bernameyeke taybet me ji bo wan jî çêkir ji bo ew zarokê ku bikevin YGS'ê hêviya me ew ew e ku ew bername jî. Wek alîkariyê bibe ji wan kesê ku niha di azmûnê de ne. Sibê saet her wiha em ê nîn bin lê ew ê nûçeyên sibê hebe. Nûçeyên sibê jî ji vê deqeyê vir be ew ê 7:30 dest pê bike. Ew kesên ku di nav heftiyê de nûçeyên ku dixwazin bi zimanê kurdî, bi zimanê zikmakî jî hez dikin tu temaşe bikin, bila saet 7:30 jî li ber ekranê TRT Kurdiyê bin bi bernama nûçeyên sibê ku bi pêşkêşvaniya Mehmet Baqî ye. Bira li gel wê bin. Îdî ji vê deqê vir bo ew ê 7:30 ew ê dest pê bike. Heta heftiyeka din roja şemiyê saet dîsa nihan de ez ê dîsa li gel vê derê bin bi mijar û navaroka xwe ya dewlemend em ê dîsa li hev li gel hevdu bin. Heya wê hingê bivînin di xêr û xweşiyê de bira her tişt li gor dilê we be. Xatirê we.